Navê min Elê Ez ê ji mir dibê Ela Mehdo. Ji mir dibên diya Marseka. Emrê min 80. Vê derê ji Qereçdaxê me bar dikir û danî bi mala Brahîm Paşa re. Qebra tarî mala me yî, mendo megrî nefîre yî, hezn û girî bêfayde yî. Qebra reşe tarî mala me yî. Bira kes dilê xwe bi dinyayê xweş neke. Îstanê mezin ziyaretê. Mala melmezin tê de tune be, ew mal xêr û berket yê tune yî. Zarotiya me pir baş derbas bû. Koçerî bû, me pez û deve xwedî dikirin. Em ji vê derê ji Qereçdaxê me bar dikir û danî bi mala Brahîm Paşa re. Em diçûn ewê çayê Evdelezîzê. Ew teqa û reqa ciyek tedî herb lê çêbû. Me li wê derê eyn kon vegirtî. Şexsê min min li wir kon vegirtî. Em koçerî bûn. Karê me koçerî bû. Me bar ku danî û her sê riya em li warekî diman. Em ê sê riya li warekî biya me pêşiya me reş dibû, heywan pir bû û me car di bar kira. Em heya wira çûn sonê jê wê de hidûdê ereba ê Fedana û Şemra û Em nikay wê de derbas biyana, em milî bûn. Em ê îje vegeriyana. Bar ku deynê Wêran Şeher ciyê mala Paş Birahîm Paşa bû. Em dihatin Wêran Şeherê û cem qiyamet bûn çûn Qereçdaxê. Em li Qereçdaxê li Mamdelê li Kura Misto, Kura Kurşêlanê ji ter bêjim em diman nefela havînê wa bû û kanî pir bûn. Melûra em diman sê meha diket payîzê. Ava çaxana me car di xwe berra beriyê dida. Karê me viya bû. Û qîz û bûka teşî diristin, qirşî bûn, avî bûn û şerm û heya hebû, malmezin hebûn. Dawet bilûrvan bûn. Bilûrvana bilûr lê dixist û govenda me digeriya. Û dev jî hebûn, xelkê him dev danî him bilûrvan bûn. Û îca îro awayî çik derket tembûr derketî û Xwedê edeta me berê xweş bû. Em bi wiya razî ne, em a niha ne razî ne. Xezûrê min qumandarê Himêdiyê bû. Diçûn Stenbolê. Ez jî îca li vê malê îca mam. Sê zarokên me çêbûn bi emrê Xwedê sê lawik û sê keçik in û Xwedê tiştê me dî em diçûn û bûka siyar bi dor me diketin. Deve me em bi deva diçûn wê çaxê wesayît tune bûn. Siyar siyar dibûn bi dora me diketin xêliya bûkê birevînin. Ja me neda. Û bi Xwedê edeta me berê ji niha çêtir bû. Xweş bû. Em wiya qebûl dikin em viya qebûl nakin. Wê çaxê însanetî hebû, şerm û heya hebû, ê axa hebûn, ê xelkê gudariya hev dikir. Me malmezin êvarî sed însan li wê malmezinê rûdinişt. Qehwa teal vedixwarin, qala tiştê berê dikirin. Ê îro rûdininê ava telefona wan e. Wir destê wan ê ser telefonê yî. Ê vî edalet e. Cemaet rûniştî yê ew ew wê derê derdixtiştê pîs digerin. Min diya xwe bavê xwe nedî. Me nedî çawa mirinê em pîreka berê salê zarokek danî. Em em çar hebûn. Ez mezina wan bûm. Îca min nedî bavê me emrê Xwedê kirî, diya me çûyî, xwediyê me hebûn, apekî me hebû, me xwe bavê me hebû. Hat ji vê erdê eyn ji vî gundî em birin Sûrî. Em çûn Sûriyê. Û emrê min Sûriyê 22 diya de ez hatim mal me vê derî. Me jiyana wira xweş bû.